Serokê Giştî Partiya Gel a Komarê CHP Kemal Kılıçdaroğlu li Enqereyê navçeya çubuk di merasîma cenazeya leşkerekî da rastî êrişan hat. Di nav girseya girgîn da Kılıçdaroğlu bi zehmetî hate rizgar kirin. Êrişên ku ser Kılıçdaroğlu ve hate kirin li pêşiya navenda giştî ya CHP bi civîneka girseyî hate şermezar kirin. Susma! Sustukça sırasına gelecek! Serokê CHP Kılıçdaroğlu piştî ku ji êrişan rizgar bû yekser hate navenda giştî ya CHP. Li vê derê girseya ku kom bûbûn ra aqaftine kir û got hin kes dixwazin ser me hesaban bikin. Lê em ê destûr nedin armancê wan. Sanıyorlar ki saldıracağız, Kemal Kılıçdaroğlu şehit cenazelerine katılmasın. Piştî qisedana Kemal Kılıçdaroğlu alîkarê Serokê Giştî CHP Faik Öztrak di navenda Giştî CHP da daxuyenek da çapemenî û got ev êriş êrişeka bi zanetî ye. Bu ülkenin Divan demê dawî de hekekî heqaret li Partiya Damezrênerê Tirkiyê kir, hekekî rûniya Gazî Mustafa Kemal Atatürk weke xirabî nîşan da bila bizanibin ku di van êrişan da destê wan heye û ew tawanbar in. Girseya ku li pêşiya avahiya CHP kom bûbû bi duruşmeyan îstîfaya wezîrên karên hundiriyê Tirkiye Süleyman Soy dixwastin. Ji bo dengê Amerîka jî hin alîgirên CHP nêrînên xwe wiha diyar kirin. Seçim sonuçlarının nereye vardığını gördünüz. Ma encamê helbijartinê dît. Peyamê herî mezin yekîtiya gelan û serketina aştiyê bû. Em temaşa dikin çi demê nêzîkbûnek çê bibe yan jî pêk were hin tiştê tarî derdikevin holê. Karanlık bir takım şeyler görürüz. Yapılan bu haksızlığı kaldırmamız mümkün değil. Ev neheqiya ku hatiye çekirin pêka nîne ku em bipêjirînin. Dema xwendevan jin an jî karmend hinek dengê xwe derdixînin, polîsên me leşkerên me wan di erdê re radikişînin. Lê îro em dibînin ku serokê opozisyonê rastî êrişa tê hiç xwe nalivînin. Ev şermekî mezin e. Koruyamıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu rastî êrişekê hat. Ev êriş li vê derê pêşiya avahiya CHP hate şermezar kirin. Seroka Giştî yê Partiya Baş Meral Akşener jî hat serdana Kemal Kılıçdaroğlu. Cîgirên serokên CHP Faik Öztrak daxuyenek da got ku ev êriş êrişeka bi plan e. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.